Bi dagirkirina bajarê Efrînê di 18 Adara 2018 de şêniyên Efrînê neçarî koçberiya li Şehbayê bûn. Koçberên Efrînî tevî derfetên kêm rewşa zehmet a koçberiyê û êrişên domdar xwedî li sîstema xwe derketin û ji bo birêxistinkirina gel careke din komîn ava kirin. Di nava pergala komînan de komîte hatin avakirin û her komîteyek ji bo pêkanîna pêdiviyên sereke yê koçberan xebat meşandin. Endamê komînên Kampa Berxwedan a li Kantona Efrîn Şehbayê behsa kar û xebatên komînan û rola wan a birêxistinkirina civakê de kirin. Wek hevalit jin cî xwe di lîcen û giya de girtin. Mesela lijnê silhê cem heye, lijnê perwerdê cem heye, ê siha heye, ê parastinê heye, hevqimêtê jin hene, ê çand û hunerê hene, ê ciwana hene. Yani em kar xebatê xwe dibînin di her mecalekî de. Astengiyê jin dikişînin em li kêlekê diskinin perwerdê wan, tewiyê wan, îrşadkirinê wan ji bo rêkê şaşdanerin. û yani encam digire yani vira cem pir xweş e. Yani jin her kes bi karî xwe radibe. Mesela em derin du jin sê jin mezin ji lijnê silhê ji qimêtê perwerdê yekî ji parastinê em derin nîqaşê wê dikin em tewiye dikin. Endamên komînan di nava axaftinên xwe de da zanîn ku ew di komînan de û bi hemû derfetên xwe ji bo pêşxistina jinan û çareserkirina pirsgirêkên wan tê dikoşin. Em civînî xwe meha meha di komînî xwe ser de çê dikin. Komîtî me sisêyane î silhê û î perwerdo î parastinê çi ku li me were xwestin em kêlek jino diskinin û em jino tewiye dikin û heft sal nû heta nû ku komînê me î xwe ser teşkîl bîne em dixwazin em li kêlek jino biskinin em jino tewiye kin perwerde kin û hev demî me dixwaze em ji kêlek jino biskinin manê em jino xwe tewiye kin û pişketin bi jino re çê bibe. Bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pergala xweseriya demokratîk a li ser bingeha avakirina komînan û birêxistina gel hate avakirin. Li tevahî gund, navçe û bajaran komîn ku gel xwe tê de bi rê ve bibe hatin avakirin.